Kameram vekirî belê. Te erqe vekiriye. Velo ev der jî sîteke Nisêbînê ya. Ez hatime cem navê te bêje. Ez hatime cem hevala beyan ya ku ew jî alîkariya min dike kesê neketiye de. Ama ez iştexlim wê Hisênin zaten. Erê. Hidûd di vir de ne nêzîk e ne wilo gelkî. Belê wela ha ev bizinê ha evê hay gotiye. Ew li vê derê ye. Me karî basindim dakevine xwarê. Niha erê. Ha ev der Şerîf Paşa Qudûn Saloniya. Û ev jî bînayê Sîtakî ne em navê nabêjin hema. Me nû vekiriye feqîra çaxê şîvê jî belkî niha her kesî Erê bere ew ji xwe re pişt re lê binêrin. Ha ev dera ku xuya dike a li ber vê bînayê ew şîna ya ku xuya dike ew mezelê Hecaciya ye em dibêjin ê de. Mezelê Hecaciya pişt mezelê Hecaciya ew bajarê ku xuya dike Qamişloka Rengîn e ew der. Silavê me ji Qamişloka Rengîn re. Û ez îro mêvanê hevala Beyan im. A ku dayîmen ew jî şîrova dike û min guhdar dike. Ez hatim ku gerek tu berî me neçe dayê min got bere bezê êma hevdîtina wa. Ez hatime niha mêvanê wê me. Ê wallah Rezaq gelekî spas tu bi xêr hatî. Rehme li dê bavê te Xwedê ji te razî bê. Gelekî spas çawa yî îşallah tu baş bî. Rezaq jî ji Almanya silav ji me re şiyan gelekî spas. Îşallah tu baş bê berxê min tu sax bê. Keçem dikare hinkî qamişlo nêzîk bike. Ka were. Nêzîk bû ji destê min de nekevê la. Ez ê dime tu tu bike. Çê bike wilo got dikare bê nêzîk bike qamişlo. Aslında bi hev re mezelê hecac ya wê nêzîk bibe lê ez xeyre nakim. Ev derî. Ev derî pir kûr e. Xuya nake. Ew der kûr e rast e. Hewayê erebê we xuya dike meyzê. Yani tu bi sirayê dest pê bike bêje. Erê. Ha. Kriya min xwe. Bêje erebê we hewayê xuya dike tu dibînî? Erê rê. Çi dibêjim? Ev der. Te pêşqembilî pêşqembilî mezelê hecac ya hilêliya. Ev der hilêliya. Hilêliya. Taba çadirê hilêliya û ji ji vî alî pê ve pişta va bînayeta ew jî dibê qamişlo. Dibê qamişlo erê. Û ev der jî îmo ye. Hîmo. Hîmo. Erê ew neqeba ew neqeba va bînayê hade ew hîmo ye. Dem baş silav û rêz dayika hêja. Sax be spas malê ava ev kî bû? Ka keça min bibe ser. Ka? Reza Silêman dem baş firê silav û rêz dayika hêja. Gelekî spas malê ava silav û rêzê min jî ji we re hene gelekî spas. Ez hatime mala hevaleke xwe yî ku min guhdar dike. Te xweşik da xuya kirin Qamişlo. Silav xaltîkê. Kî ye? Mucahîd. Mucahîd. Gelekî spas malî ava Mucahîd. Gelekî spas. Ew Qamişloka rengîn e ez rêwe didim ew dera ku xuya dike û evê dî jî mezelê Hecaciya ye. Gelekî spas malî ava rehme li dê bavê te Xwedê ji te razî bê. Hûn hêma û ne hêjane. İnşallah hûn baş bin. Qedhek avê min bêne keçe. Xêra xwe qirka. Wela em baş in gelekî gelekî spas malê ava. Ez başiya we dixwazim. Rehme li dê bavê we, Xwedê ji we razî bê. Yanî ew dera ha ev bajarê ku xuya dike ev hemî ha ev der banî wiyalî ew Qamişlo ye. Ji xwe têl neqeba me wa de ye. Û ev jî Nisêbîn e. Ev jî Nisêbîna rengîn e. Gelekî spas Melya. Ehmed dê bavê te. Camiya paşê. Eyvallah, iyi yayınlar canım. Hoş geldin. Nasılsınız? Bizim soldaki. Erê erê eynî. Ez newêrim bêjim weke te. Xwedê ez newêrim weke te bêjim na. Hoş geldiniz canım. Teşekkür ederim. Sağ ol. Benim memleketim Mardin Nusaybin. Koma Mehsûn. Oo, roj baş. Roj baş te re jî jin Sebîna Rengîn. Gelekî spas Koma Mehsûn. Çaway tu rehetî û dengê we nayê, pêjna we nayê? Nisêbîna rengîn bi hewar û qêrîn min got bira çi bû hewa ka bêje tu nizanî tu nizanî tu nizanî Nisêbîna rengîn tu nizanî bêjî Êwallah silav gelekî spas malî ava rehme li dê û bave ya. Erê walla aynen. Ay ya de ay em çi bikin? Erê bi Xwedê. Gelekî spas heval Nomalî ava rehmet dê bavê Xwedê ji we razî bê. Gelekî spas. Ev mezelê Hecac ye heval no eva guxiye. Erê. Aynî. Sax be ciwan. Erê wallah. Ay ciwan ay. Tê bêhtir têne bîra min vêca rojê. Ê wallah ji we re jî spas. Malî ava rehmet dê bavê Xwedê ji we razî bê. Em ku dera dî ew bikin ama ev der Qamişlo li vir xuya dikin aliyê dî Qamişlo xuya nake ji ber ku ev derê hat kevine ber daerê. Ez ji bo wilo li vir dihêlim wekî dî. Çê dibe nêzîk dibe? Ew bi destê xwe wilo ew kir erê bi destê xwe wilo kir em Êwala roj baş Koma Mehsûm gelekî spas. Wala em baş in gelekî spas. Wa wî ême ev Koma Mehsûm min digot qey ême yî ê Cizîrê bûn. Wala wera Xwedê wera. Koma Mehsûm Koma Mehsûm heval zarok nemey Cizîrê jî hebû navê koma wa jî Mehsûm em bigot belkî ew a. Ez ji bo wilo dibêjim. Gelekî spas malî eva ser çava. Sax bin spas. Erê erê. Ê baş e baş e ser çavê me. Gelekî spas ez jî we himêz dikim malî ava rehme li dê bavê we Xwedê emrê we dirêj kî îşallah. Aynen. Erê walla. O Dawud Dawud merhaba ji te re. Sax bê malî ava rehme li dê bavê te tu bi xêr hatî bernamê. Wa Ev Mehsûm koma me yî vê derê ya Nisêbînê ya. Tu we nas dikê? Vêce koma Mehsûm heval beyan li komeke Cizîrê û her du zarokê ku li eskeriyê hîn ew kê nedixist ew ê wextê got a navê wa jî koma Mehsûm e min jî min got qey ew in ketinê de. Erê. Vêce ev dibêne em ê Nisêbînê ne min got erê baş e. Vezir çima wilo gerav derdikeve wextê wisa dibe? Şebeke diçe ji Na qeya. şebeke naçe na xwe bi site dila bike wilo dibe. Wa. Wala ji bo wilo destê min jî pir dilebitê ne xwe gerek ûn ciwan rajinê de çêtir e yanî. Em îxtiyar jî bûne bi rastî. Bence tirajiyê de. Ev eşaretê îxtiyariyê ne. Ew dikat dixwêne? Ka hew. Dayê careke dî were wane jî. He, carkî werim wane jî. Ayî wela. Qurban wela wan zehf xweş e dilê me tê de heye bi Xwedê. Lawik dibêje dibe yadê ku wextê me hebane em ê çûbane Wanê jî vê ca ê wî wextê wî tune ye wê şixulê. Ber a wî bimênê car dî ku izne xwe stand em ê ji me Tersûsê bêne Wanê. Wan pir xweş e ez zanim. Erê walla. Güney got bêje. Erê. Rast e. Wan zehf xweş e, te dîtiye heval beyan? Na ez neçûm Wanê. He? Na ez neçûme. Ha ew xwendin ma. Werin. He ser çava. Baş e baş e. Gom hatin em ê bên. Wa Lê werin bibin mêvanê. Erê go em hatin em ê bên em ê we bibînin. Kî ji Wanê bê em ê hemûka bibînin. Ji ber goxtên werin em ê bêjin em ê bên. Vayî em tên. Gelekî spas malî eva rehmet dê bavê we. Hûn jî kengî werin ser çava em jî mêhvana ama piçkî ji ber vê nexweşiyê ji xwe kesek naçe cem keskî. Lê ji wextê ez hatime Bila dayê spas. Erê ez hatime Nisêbînê. Maşallah pir xweş e. Erê wala pir xweş e rast e. Sosna. Sosna erê ew maşallah pir xweş e. Min digot qey sosna nizanê bi kurdî. Xwedê min got qey tu biyanî law mane xwe çima te hişt ez berî nîro Bi îngilîzî biştexlim min got hello. Vê tu gelek zimanan zanibê. Xwediyayî tu. Quran piştî vê emrê zine me dielm me yek zimanî. Vê xwe bielmênî her zimanî. Ew rast e. Ez erebî zanim îdare dikim. Ez kurdî jî zanim. Çend kelîme ez bi suryanî jî zanim. Çend gotinê ferensî zanim. Çend gotinê îngilîzî jî zanim. Ji xwe ez bi erebî jî zanim. Me ne bes e. Bes e wala. Ser serê xwe dakin xilas nabe. Em ê dewamayê ji wilo bînin. Erê, erê bibe ser. Yayîna te bi xêr bê dayê Yusuf. Yusuf ser çava berxin sax be Xweda emrê te dirêj ke silav heta Erziromê. Gelekî spas. Çawa înşallah hûn baş bin. Dayê eqrebê we? Dayê eqreba we merkezî ne. Ez dibêjim heger hûn binê Wanê Bêne Wanê. Xeber bidin. Erê bere bere. Ez yeqîn nakim wele dilê me tê de heye ama wextê we tune ye yanî ev izna we tune ye. Kar dike lawikê min. Yanî nikare nexwe gelekî spas malî ava. Yusuf spas dayê ser çavan dayê em baş in. Înşallah înşallah Xwedê bike ew ji Erziromê. Gelekî spas malî ava rehmet lê bavê te Xwedê ji te razî bê. Wextê ku em bên yani lawik wê rojê digot digot ya dê wan gelkî xweş ez ê te carkî bibime wê derê jî min got îşala wê derê Hekarî Hekarî jî pir dilê min de ye. Bêje ka heya qismet bibe ji ber ku izina wa tune ya ê min jî ez nizanim erebê bajonim got min zanîbana ez ê bi tena xwe hatibana ez nizanim. Emr derbas bû çû. Heya zarok biçûçik bûn, em bi zaroka ve bûn. Piştî me mezin kirin, ew îmkanê ku em xwe bielimênin tune ya. Em wisa man di halê xwe de walla. Vece zaroyê me jî ne vala ne ku bi me ve bimênin. Karê we heye. Hevalê min jî nizanê bajonê ku zanîbane ez û ew ê hatibana. Ew nizanê. Ew bar ket stê te divê tu wê jî xwe biedimîne. Xwedê ku ez xwe lê biqewimên ez xwe behwerim ama ez ez dibêm ez nema. Tu nema kayî. Sınav piçkî belkî zehmet be ji ber ku Zehmet. yanî divê ez herim. Rast e, zehmet e. Ew ew aslında ku ez xwe bi dil û can bidimê ez dibêm belkî ez derxim lê belê nizanim wisa zehmet Piçkî dibînim. zehmet kir ne rast. Ez zehmet dibînim. Erê. Ew kî bû? Şîlan. Şîlan. Şîlan Jiyan. Ê Şîlan gelekî spas tu xêr hatî qîzam. Sax be qîzam rehmet dê bavê te. Ev hevala me nû em nûka îro sê çar roje bûne heval. Erê. Gelekî spas. Malî ava. Heval beyan de alîkariya min dikê. Wê raştiyê telefonê min îxtiyar bûne destê min dibitê. Na na ez jî ez jî dir'elim hat deqez ket bi ser tîtreşimê de. Ya Nisêbîna rengîn e bi rastî Nisêbîn gelkî Abidî wê xweş. Qamişlo ye. Gelkî xweş e. Bajarê ku hûn dibînin. Aa wela ew dir Qamişlo ye. Qamişloka rengîn. Ew der jî pir xweş e. Em her du ji ber ku li wir çêbûne. Erê Quran me xweş e. Me xweş e. Belkî bi her kesî xweş e. Bo xwediye çêlekên me hatî. Me xweş e deqe her kesî xweş e. Eynî eynî erê wela. Em dê belkî bi her kesî xweş e. Wela xweş e yanî ez ku zanim însanê wê jî bi me xweş in û Nîvê me li wan dera mane nîvê me wir vê. Eynî. Heval no bi xêra xwe biecibênin jî wextê hûn ketinê de ber xêra we bê. Di qenalê min hemû ka diecibandin hindik e. No no. A wallah. Ji bîr dikin ez vê. Ji bîr dikin tabii ki ji bîr dikin. Ne ku nexwazin ji bîr dikin rast e. Ha ew. Hez bi me Mêrdînê gelek cezbê gel bê Mêrdîn erê. Xelkê xwe maşallah. Gunê. Gelekî. Hez dikim bê me Mêrdîn. Gel heqê xwe. Maşallah min jî fêm nekir. Gelek cindiyê gel. Xelqê xwe. Xelqê xwe. Ha Mêrdîn Mêrdîn xweş e walla. Yanî xelqê Mêrdînê jî xweş e, baş e û Mêrdîn bi xwe jî xweş e û cihê gelkî xweş jî lê hene. Yanî welatê me hemî jî xweş e û însanê wê jî xweş in, însanê wê jî gelkî baş in. Yanî ne hewceyê em wesfê xwe bidin ancak em weke dibe dîtin û gotin nabê wek hev. Nabê wek hev. Nabê. Balkona dî tiştin wê xweşik hene ku derkevin. Balkona me yê dil aliyê duyên salonê dinere. Hew hew. Ê duyên salonî ve em li vê derê avêtiyê de. Dawidî Arîcî. Mehella hemberî mektebê erê mekteb kîjan dewrim cumhuriyet ew dere ne wilo erê. Şeş sal em dûrî spas ev dere cihê cumhuriyet. Erê Dawid ez zanim ma ev dere mekteba ku dibêjî. Cumhuriyet ha pişt bê derê. Di pişt vir de de rast e rast e. Dirê divê derî hew cihê ku erebe jê tê. Ew bînaya dî bînayê. Anha ev teqsîmê herê divê cumhuriyetê yanî 200 300 metre. Nazanim kîjan e. Ez zanim mala wî jî li wê derê ye zaten. Jê û wir de ye ez dibêjim ser demir re bû mala we. Ew niha li Almanya ez ne şaş bûm dimênê. Donun sesi merhaba dayı. Ehlen ser çava. Ser Tu nas dikin? Ez li cem hevala beyanim Doğunun sesi. Ê wala roj baş Fatma Akkuş. Roj baş tu bi xêr hatî gelekî spas. Nermîn tu bi xêr hatî gelekî spas. Malî ava. Destê te nequrmî? Na. Bela kedame jî Te bela xwe ji min vekir. Na na bela kedame jî têkeviyê. Em rûnin. Xwazê. Xwazê rûnê rûne yani. Tu narûnê tu jî. Ez mêvanê wê mêvanê hevala beyan im. Ez hatime balê çaka wê qehwa wê pasta. Beyan beyana xweş. Spas dikirim tu jî bi xêr hatî domin sesî. Ser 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 çava. Erê. Ev Doğunun sesi ev ev dera ku xuya dike ew şînayî ew nizanim ew dibê çi mezel em dibê mezelê hecaciya dibêjinê meqbere ye yanî tir ziyareta me ye em dibê tir ziyaret meqber nizanim. Ne herekî bi rengekî dibêjin hinek dibê mezel. Bay dayê tu baş digerî. Navê te derket wala. Erê erê bi Quran ê me ez Ber du sal Hollanda ha. Na wala hê min Hollandiye me ji kum Hollandiye. Dayê memleket xweş e Fatma Aksu. Erê rast e wala. Fatma Aksu. Memleketê me gelek. Wala xweş e rast e law. Bêhna me derdikeve bêhna însanetiyê jê tê. Rojê me berê têne bîra me ji ku zanim yanî em bi çi Gelekî xweş e. Xwedê dayê tu baş dikirî me xwe. Erê. Na ez baş geriyam walla rast e. Erê ez hinkî geriyam na ev ne bi dilê min e walla. Xwedê gone ji îşê zaroka be. Gerandin nexweş e gulê. Erê rast e walla. Rast e walla. A walla memleket memleket cennet e rast e. Dê hîn bimîne Nisêbînê Fatma Aksu. Belê ez bikin Weke ku ez wilo difikirim vêce ez nizanim heya siba na di siba. Hek ez hinkî fikra xwe biguherim wekî dî niyeta min heye ez hinkî dî bimênim. Hema wê erebe ji destê min çê ez ê nizanim ez ê zehmetiyê kişênim. Tira tu çiro otobûsa heye zehmetî çola. Ger jî zehmet dibe ez niyeta min heye ku ez herime welatê xwe yê dî ez herime Kerboran jî. Kerboran li wê derê min wa û ew li wir piskirêk tune ye. Ama malûm wextê ku ereba me re bi me re re bê xweş e. Wekî dî em newêrin li va erebê wek dolmîşa we em siwar bibin ji ber vê nexweşiyê. Niha em li Nisêbînê ne. Ez ê niha eyn bimênim. Weke ku wilo xuya dike nizanim. Hewle biguhere biçekî. Avê hewşê jî bide xuyakirin, şînayê wê heye xweş e. Tinebûna stêrkan silav û rêz bigire dayê boş e dayê. Bigere. Dinya boş e. Divê bigere. Sesî. Ha, erê erê eynen wilo ye ez zanê. Heya niha me emrê xwe gelkî bi zehmetî derbas kir, me bi zaroka derbas kir. Silav xêr hatî xwişka min. Bîne. Gelekî he dibêje hevalê dûr de eceba. Gelekî spas malî ava. Ew ji hevdû re dibêjin. Ew ji hevdû re diştexilin. Erê. Belê wala çaycî dişixulê. Herekî çake me jî bêne. Çaycî dişixulê şev û roj. Ê min hiç çayê nakim min dizanê. Rastî? Te jî yeqîn kir. Te jî yeqîn kir. Erê Quran. Her rûne ez dibêjim. Ka piçikî rajî de. A ka bidem walla. Rajî de ez ê. Erê. Hesin nekeve ber ya divê tu deynê ser vê derê û ya ji te tê. Tinebûna stêrkê gelekî spas malî ava ez ez tirsim ez telefona xwe bidime erdê. Û ez halo jî dilebitênim eniz ez ê çilokim. Çi bû la? Ê? Gelekî spas malî ava rehmet dê bavê te. Ez dileyîzênim hevalino walla belkî xweşik nayê girtin jî ema Fatma Aquş me ka heval mitbexa rengî nehatiye ber xwe dite Ne rengîn pir erê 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 ew mitbexa rengîn xeyrî bela xwe bide ji xwe tiştekî dî pê nabe ha. Ew tiştekî dî pê nabe wela nizanim. Erê îro îro ji min re nivîsandibû digo ew diqeherê. Digo dayê tu xwe nexeydêne ne wilo wextê go ez wisa dibêjim ez wisa girê xwe bi te dixwerênim. E wala guneyê Qadî Mihemed ew Ezîze te belkî Ezîze me na ne Ezîze min e bixwe ew ya we ye qey. Daymen bela xwe li min dixe. Na na ew ne Ezîza min e bixwe. Ew ya we ya te ya ya we ya. Ê nizanim belkî keyfa we jêr tê êm xwe keyfa min pir jêr e nayê wisa. Erê ji mir go ji min re digo dayê go ez wisa girê xwe bi te dixwerênim. Ez deynim piçkî nim ez ne çêtir ez wisa nabînim jî. Ez nabînim ya ez nivîsê nabînim. Ez pir He gelekî spas malî eva. Ka hê de halo mezel wê xuya ke na halo xuya nake heval beyan. Ez vê deynim ser. Ka deyne ser ha aynen wilo. Em telefona xwe bidin erdê me behdilin Qur'ana me mênine wilo. Ne baş e. Hê de em ê êne. Erê walla çima wilo bû? Ne ji ha tamam tamam rebeniz biz de hem. E walla canınızdır, canınız olsun canım benim ana bebenena. Yani. Ha ber wilo be. Dibê metbexa rengîn canê me em go ber canê we bê mam çi jê ya. Jî xed xwedî kede. Tamam xwedî kede bela xwe daîme li min dixê. Rastî? Erê. Qebûl nakin îro ez vê derê min qebûl nakim. Bêje îro digo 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 dayê ez wisa girê girê xwe bi te dixwerênim tu na tu naxeydê. Min go ez kenîm min go na na ez naxeydim lê me go ez bixeydim tê çi bikê. Erê. Dersê min Yanî tê çi bikê. Erê ez bixeydim tê çi bikê. Erê. Wê ji jingî ve bersiva min nedaya. Ew jî bi xwe eydê lê bikê. Erê wala nizanim. Ew pir ji muzîkê hez dike. Strana hez dike. Em xwe bi nexwe de. Va. Silav û rêz. Dayika Gul hatî li mêvana min e. Erê wallah. Got metbexa rengîn hatiba ne baş bû ji bo ku qeherî bane hinekî. Ne Rengîn Diyarbekirê ne? A Diyarbekir. Amedê. Îro minan çêkirin min gotiye de got çiqa Xwedê dayê got tu dilê xwe nahêlê falan. Em got me ne hevayê bi Xwedê qevzeke got niha swar bibe du saetê dî hîn me taştê hezir nekirî tê gihê vê derê. Erê got hat va dira ser sera. Erê min got were yanî min got cih heye keyfa te were were. Erê. Kî ji we bixwaze kerem kin yanî. Ehle û sehla. Erê ehle û sehla. Weke ehlê Sûrî gotî. Ser sera ser çava. Ser serê me ser çavê me. Be xwe bi xêr bê. Weke Soraniya be xwe bi xêr bê. Ez Soranî nizanim wela. Nizanim. Xwedê ne ne ew ne hevala Selîme ew jî hê neketine. Ne ew feqîra ê wê ew bi daweta xwe ve ye. Belê heval nov civata me yî Nisêbîna rengîn e. Ema ev ev rojê halo xweş wê ji me re mênin bi rastî ji bo pêşerojê jî wê em ê gelekî kêfxweş bin. Dengê wê çi bîranîna A wallah. Xwedê nîne yanî ez niha vegerime wê derê ez ê aciz bibim û ez ez ê bêhtir li bernameyê xwe sêr bikim. Qûtê xwe de veşartî hewca ji xwe nekirî. Aynen got bêhlam bêhnam çawa teng bû ez ê guhdar bikim li sêbîna rengîn yanî. Erê. Çi ji ber dest me li aciz im lê min got Çima yaznim neda? Ez kus em hema wilo Me got bera resmî bê serê me resmî bê. Exwe el malê sebra min nayê wisa girtî wallah. Jin sêbeyna rengîn silav û rêz ji we re. Em balkonê rûniştine em çaya xwe divixwin û ez mêvanê hevala xwe me ew jî rastî me berê hevdû nas nedikir ema ew jî berê ne li vir bûn eynî cîkî dî bûn. Me bi xêra bernama xwe ew nas kiriye. Însaneke gelkî di hedê xwe de ye ew jî. A xwezî beriya niha bi ev nêzîka 35 salê min e ez li Sêbînê me ez dibêm xwezî hingî min nas kiribana. Gelek spas. Tu jî hêjayî ber dilê me. Sax be gelekî spas. Gelekî spas malî ava. Ez îro hatim mêvanî wê. Ez ê me bene heya şîvê jî qedexe heye ez ê berî şîvê demê herine malê. Ne pir dûr e zaten Sêbîn ne pir mezin e. Û wisa hevalino rojên Sêbînê bi Xwedê gelkî xweş in, gelkî hînik bakî xweş ji Qamişlo ve tê. Ew bayê Qamişlo li me dixê pir xweş e. Xwediyê me jî hemî niha ha wilo pêşqambilî me ne li Qamişlo ne. Ama destê me nagihê hevdu bi rastî. Û Şebeka we baş e wele dikişîne. Şebeka me a înternetê ji me re baş lê ew dibêje piçikî ji min re giran e. Ha ji wa re dersê wa gelek in ew ji wa re giran tê rast e. Eme baş e ji me re gelekî baş e. Wela mele qîza min nizane ew der kûr e piçekî ecêb ew der kûr tê nizanim. Wela cihê me bilind e ne kûr e. Aliyê wê sîk e ne gelekî ew ka. Înternet belkî ew Ya jî em gelek dikevinê de erê em gelek jî dikevinê de ew jî çê dibe. Hemû dikevinê de rast e. Baş e. Hawaya kursî. Ez xwe didime xuya kirin got belkî we bêriya min kiriye. Ecê xwe bir. Mişk jî var. Erê Derka hêja ser sera ser çava Evet gelekî spas malî Gelekî kêf xweş min te nas kir. Erê wallah. Ya ehla û sehla. Gelekî spas malî eva rehmet dê bavê te. Ka heke ez mam li vê derê em ê rojkî bên xwarinekê me tev de çêkin. Erê înşallah. A. A got li vê derê bê înşallah. A. Me hinerê xwe pêş te ve bikin. A. Me hinerê xwe pêş Wallah em ê çê bikin em ê tiştekî çê Qîz û bikin dayê yanî. ku gihan hev şiwa zor xwedê. Erê aynî. Lê xwarin kilo Xwarinekî xweş cuda em ê çê bikin bi xêr heke ku em. Ez neçim ez ê înşallah ez bêjim. Esil ez im yanî destê xwe de me pirsgirêk tune ye. Belkî zarok li wê derê hinkî kêmasiya çêbibin ber xwe îdare bikin mezin bûne yanî. Erê. Kesekî piçûçik tune ye yanî me wextê xwe derbas kir. Ewqa zarok me mezin kirin û em ji hundir wan nederdiketin ji bo wa û me anîne vî emrî ji îro pê de vê gelek dihesidine me ê min got heya me me xwe me heya me xwe nas kir me emrê xwe jî xelas kir yanî em niha ne me bi kêrî tiştekî tên. Erê ola. Na na hebûna te tiştî gelkî. Ew rast e ema meselen wê rojê me ew nan çêkir ji bona ku ew duê tenûrê me hilan. Ne tenduristî ku ne baş e. Erê ez 4-5 roja deng nema ji min derdiket. Ez vê cewilo diqeherim ez bi çima ez wek berê nikarim. Na wek berê na. Erê. Vê piçkî vê tu jî firê ne. Na na dîsa elhamdulillah yanî ez ji hemû tiştî ve jî ez baş im lê Wilo gelkî îşê giran wilo ez xwe bidim ez gelkî biteebim ew ez wê nema karim bikim. Ew jî ji ber nexweşiya hek ne ji nexweşiya bane dîsa me yê her kar kiribane. Deng ji we nayê hevalno. Em bigirin. Cezayê bidin we bigirin. Herhalde beriya Qamişlo kirina. De ka ka wala Beriya Qamişlo. Beriya Qamişlo kirina erê. Erê herê. Erê. Çima wilo sekiniye? Xwedê belkî sekiniye. Çima? Demek wextê tu pê leyîstî ew bû ecêb hingî destê xwe. İptal bû. Wa. Ew perdûre ştexilîne. Ha. Nakê. As as ê me perdûre jî ştexilîne gerek derketibana. Çima wilo? Necbîr? Çime keçem Ha biz yorum yazıyoruz. Görmüyor. Çıkmıyordu. Çıkmıyor. Niye acaba? Çıkmıyordu. Yani me me destê xwe pê li tişt nakiribû me jî me digot qey kesek tê de tune ye. Ha. Ha. Kurd qizî silav xwîşka min xêr hatî. Na ev hevalê Erê ji hevdû re dinivîsin. Ê rast e. Meyzê heval Sûrê nemeyzê bi Xwedê ûn vî qasî dinivîsin min jî min digot qey ûn ne tê de ne. Ma yorumê we me şîrovê we qet nedîtin way em nûka dibînin. Erê Kurd qizî hatiye ew jî feqîrê ew li Almanya dimînê ema. Belkî li kar e jî ew hîn karê xwe ye jî. Tunebûna stêrka. Ev ji hev tûre dinivîsin. Ama gerek ji ber xwe çûbane. Ecebe şebeke zeyîf e wisa dibe. Ne heftê de zaten. Erê. Na pênc e. Pênc e. Ne yani. Sarya Jiyan Silav xweşka min dem baş. Gelekî spas Malî Ava. Tu bi xêr hatî. Walla Sen arkadaşlarına gördün bizi unuttun. Na lê na canim na walla. Onun sesi de dayem li virin. Erê. Feqîra li wir bûn lê me nedît. Na wala ev jî li hêviya şîrovê we bûm. Şîrovê we nedidîtin ji bo na wilo em ji xwe re diaxivîn. Min nizanî bû. Me ji bîr kir. Ket devê wan wala sem çaya te dagirim. Ber piçikî zelal bê. Gelekî spas. Wala meseleke wê heye nizanim çima wilo me me şîrove nedîtin. Ha ha na wala. Tunebûna stêrka zor spas xwîşka min ne ciwan gelekî ê wela ji bo we hemûka jî spas. Ez newêrim destê xwe bidime de ez bêm wê çê Xwedê. Çima wisa dibe? Na na ez. Ha tu ê na wala aha destê xwe wilo baş bo tu yoruma bibînî. Erê. Ez destekê li vir jî çêkim ji bo tu netirsin. Qede heta nekevê bi serê hineka dikeve wala. Na na na. Tamam tamam. Bikeve ha. Em piştayê bidine vir. Ne çêtir e? Ji bo piçikî bilind xuya dike me ji ber kir. Erê. Ê ne hûn jî weke metbexa rengîn min e qeherên. Ez ê bibim aliyê xwişka rengîn donin sesî. Wa? Ah çû ew jî çû. Ez ê bibim aliyê bere bê bera. Ê me ne mêrkê kurmanc ji berê de gotine dibê mêrkê kurmanc bêbext e bi Xwedê. Xwedê doxinin sesî ez ji te re bêjim. Yekî mihelmî hebû çi bû navê wî ya? Mûkidê digotin. Mûkidê. Ji Êslê bû. Belê êne û ne li vir bûn ya. Erê em hin gîl Nisêbînê bûn. Çi digot? Erê dikenê. Erê. Digot kurmanc bêbext in. Daîmen dihate Nisêbînê jî li Midyatê bû, li Kerboran bû dihate Nisêbînê. Digot kurmanc bêbext in. Vê cî xelkê digotiye de digot çima tu wilo dibêjî çima bêbext in? Digot hevdû dikujin. Quran, Quran yekî xerabe bû yanî sozde me digot xerabe ya. Vê cî ez newêrim tu carê destê xwe bikê de. Vê cî bi Xwedê hûn jî bêbex hûn bêbextiya dikin lawe wele bi Quran kurmanc heqeten jî bêbext in ha. Ne wilo? Hat cem min çû diket lîstewa. Quran nîne wextê ku wî yekî wilo digot min digot bi Quran em dibê dîn e ama gelkî biaqil e. Bê henek jî kurmanc bêbext in. Meyzên hevalê doxinin sesî ez heta niha hevalê wî bûm ha. Na na dîsa heval e. Te dît? Bi naza te dike. Tê bîra te. Daîmen minaqeşe bi min re dikir. Heneka dikir. Ez bi metbexa rengîn ez dixeyîdîm min digot tu çima wisa dibêjî û di hevalê doxinin sesî dibê ez ê bim aliyê metbexa rengîn. Ya bo bibe aliyê metbexa rengîn ma min çi ji te ye? Bibe. Yani ji te were zê qeherim na. Eme min piştgirî dide te her car ha. Me min dibe rengî li ser xêr û xweşiyê xwe ya û em jî li vê derê ez û tu vê cem ser pev diçin. Ay ev ne lepitî? Na na ev. Çek çek. Têkê got qedeh. Bê henek hawê kevê ne wilo? Vay domin sesî lê dayê ez li vir im wî ez dayikê bernadim. Na li serê bernad bernad. Mûçikê dernakeve. Ez zanim hûn heneka dikin. Hurmeta min ji we hemûka re heye. Ez ji we hemûka hez dikim. Erê. Ferqa we hemûka jî li cem min tune ye û ez serkeftinê ji bo we hemûka dixwazim û pêşiya we hemûka vekirî bê û ez ji însanê xwe hemûka jî hez dikim. Ferqî li cem min qet tune ye. We yanî ji ku zanim ez çawa bêjim ji xwe re her kes erê em hemû yek in. Pirsgirêk îşala çênebin neqeba me de hêviya me Xwedê. Ha ê me ya me her dike. Erê ez wî ez jî li yorumê şîrovê xwe dimeyzênim. As as başî dilê erê de baş e baş e. Erê. Bisekin em ê em ê dîsa we qeherênin. Ha. Were bûya lîd. Ez dibêjim bo. Em jî mêwe qeherênin. Ne metbexa rengîn hatibe ne baş bû. Erê. Îşela rojekê ez werime cem û hemû ka em hemû hevdu bibînin hêviya me. Mana em hemû jî jev ne dûr in. Amedê heva ye li cem me ye. Heke careke dî em niha jî werine Amedê bi Xwedê em ê bêne cem we. Yanî qismetê me were wê derê ez ê we bînim ez ez ne însaneke wilo me. Ez her me ku derê jî hevalê min li ku derê bin ez ê we bînim ez bey wana vegerim. Êwala gelekî spas. Vece zarokê me zarokê min li malê ji we ew ku dibin zikê wa ji we tê şehîd. Zarokê min dibê te em ji bîr kirina. Tu bi zarokê xwe yê dî ve mijûl dibê. Program jî Quran bawer nake. Divê tu bêzêna xwe xweşik bigire. Erê. Aliyek jê giran kir tu baştir. Aynen aynen. Erê pavre diştare. Em jî me girin zaten em kêlîke dî em ê herin. Araba durumokê bixwe dolme çêkirina. Erê wala dolme dolme ne xirab in. Erê ha. Wala vela beyan Dolme çêkirina ji wextê ez hatim ve min carekî çêkirin ama walla min carekî çêkirin. Kayê me jî bixwe binevê me çawa. Dolmê me li vir jî zehf xweş çêbûn ê wê derê jî gelkî xweş çêbûbûn xwedê. Dinlenmiş jî. Tu ji pelê nû çêdikê na yanî pelê mêwa. Xwedê ê ê ter bi dest min neketin me ê tesidanî ahana û hemû qarişik. Dolme. Çima ê ê tir. Walla ma ka ez hem ji ku bînim. Na na ma ez ku zanim ma tu bê erê. Xwedê nizanim. Ma tu bê ditirsin na walla natirsim Xwedê. Doğrunun sesi. Xaw. Ew çilo çêbû. Çawa Bêjin xwezî ez însaneke wilo ew zilma me hebe niha ma ne min ne raştiye dar jî min şanî we nekiriya. Ji min ne raştiye şimika jî kanî. Hevalekî me heye tim heneka dike ew erê erê rajê şimikê melkes dengê kurdî. Bêje min ne raştiye şimikê jî min ne raştiye. Doğru sesi dayı vallahi heyecanı. Her jî te tirsiya. Ne tirsim law ne tirsim la tiştik nekirî jî kê feqîr. Bê bel belê rûniştî be. Sakîne tiştik nekiriye. Ê helbet delaliya xwe bikim hema herca Yani xwe çêke. yani Quran min gotiye ez hîç nema xwarinê va roja çêdikim heta ez li vir im. Ez dibêjim ew ez bim çû ama dîsa ez bi min çêdikim bi Xwedê. Ama bêjin nîvê xwarinê jî dîsa ez çêdikim. Pîrek bê xwarin nade bire bê mitbax nade bire. Aynen wilo walla. Ez bi kebele xwe ji min vekin ez tema di xwarina we ez bibînim ez aciz bûm ji xwarinê. Dîsa dikeve sukura min de sebira min jî nayê. Erê. Min îro nanê şilik çêkir a nizanim hinek ji we ketinê de hinek ji we neketinê ne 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 ê şilik bû ê tewikî min çêkir ser sêlê. Ay hay. Erê te te dît diketê de rast e. Spas malî ava. Ê bi Xwedê ez ji bo we divekim ez bê bere bêhna we jî derkevê. Rewşa min baş e baş e ez gelekî baş im gelekî spas malî ava. Rewşa min baş e. Sax bê. Got hûn baş bin? Ê ez baş im gelekî spas. Yanî vê kêlîkê bawer bike min nexweşî jî ji bîr kiriye, min korona jî ji bîr kiriye. Heya min ji korona qet nîne li wê derê min hîç ez ne ji tirsa ne derdiketim jî. Ji wextê ez hatim ve ne ez maskê dideynim, ne ez tiştekî dikim, ne guhdarê xwe dimênim. Ebede. Îşallah nêzîkî me nebe, îşallah nêzîkî me nebe. Nêzîkî kesekî nebe. Welad wela rast e û dost e. Erê. Îşê we jî pir pir zehmet e. Kurd qizê. Hemşîretî zehmet e wela. A wela gelekî temîz e a. Gelekî spas malî ava oxir bê ji te re. Rehmet lê bavê te. Gelekî spas. Serkeftin ji te re. Tinebûna stêrka. Gelekî spas. Gelekî spas malî ava rehmet lê bavê we. Wela got rê vebê em ê herine serê avê wan jî min ê ew der ew der ji xwe pir xweş e cinet in ew der. Ama şebeka vedira serê avê we û baracê we nakişênê piçkî ez bêjim belkî zehmet be ez yeqîn nakim bikişênê. Hek ez wilo vîdeo bigirim û pey re got ez hatime malê. Erê wela malî ava gelekî spas rehmet dê bavê xwedê ji we razî bê. Çê dibe ku em vîdeo bigirin û ku em hatine malê em bavêjinê de wek xwarinê we. Şebeke li wê dê qet nakişênê serê avê. Nexwe serê avê jî pir xweş e. Keçik li wir. Ez ast û baş mêzeke gelekî. Esas ew esas me ew ew yorumê ew yorum min qet nedîtin ev navê ku xwend eceb ez yorumê wê nabînim. Esas ew hevalê got niha çû xatir me xwestin ew bû hûn wilo dibê wisa dibêje ha. Ê baş e baş e erê min nas kirina xwe. Ez jî min got belkî hinke dî bin dîse yoruma dinivîsin û ez nabînim. Şîrova dikin ez nabînim. Ê baş e. Na na ew zû dê tê de ye. Heval Gulhat. Ew zû dê tê de ye, ev kêlîkeke tê de ye. Ew sibehê jî kete zindiyê em de wela. Gelekî spas malî ava. Yani ev baş e erê. Ev çend heyve ez dibêjim ez û ew jî hevalê hevdû ne. Rast e. Ê wela silav û rêz êvar baş Zekî Bazîd gelekî spas malî ava sax bî rehmet dê bavê û xwedê ji we razî bî çawa îşallah hûn baş bin. Çi bû kiçe? He ne xem nake derbas bû. Hevalê Zekî Bazîd belkî te ev bêhvila min ji wextê ku ez wisa bêhvila min kul bû wextê ku ez nexweş ketim ji wî wê dûyê bêhvila min jî kul kir. Ez ê Qamişlo şanî te bikim hevalê Zekî. Ez newêrim e nedim erdê înşallah. Min zem çima wisa gerav dibê carna gerav dibê carna xweşik didê xuya kirin ecebe ji tavikê ya. Ha. Ev dera ku xuya dike cihê ku şînayî. Hevala Zekî ev ji bo te me beriya niha me dabû xuyakirin ev ji bo te ew dera ku kesk dike ew mezelê me ya yanî meqbere ya mezelê Hecac ya dibêjinê de û ê şehîda ya. Û wê lê ew dera ku xuya dike ew Ew qamşiloka rengîn e. Ama vê kêlîkê pir zelal xuya nake eceba elewî çi ye ev der dîsa. Belkî jî dilewitê wela. Ew bajarê ku xuya dike li pişt wî şînayî ew qamişloka rengîn e. Ha pişt ve mala jî têla, têla Sûriye. Ha tu zanê, ê baş e. Ez nizanim tu li ku derê dimênî? A lo bername tam pêşqambilî E wala gelekî spas malê ava rehmet dê bavê we. Gelekî spas mamoste gelek silavê min li malbata xwe bike zarokê xwe xanima xwe. Ez rûyê bebekê we maç dikim kurkê lawkê we maç dikim gelekî Xwedê emrî dirêj kî înşallah. Gelekî spas. Ez jê zêgirim. Ez cihê ku diçimê de ez hinkî divekim me didime xuyakirin min got ji bo Qamişlo me ew der vekir min got yanî ji bo ku Qamişlo bibîne. Em dakevin em karin hevayî têl di rex me de ye ama gerek nake ez xeyre nakim dakevim got ez dakevim em ê herine malê. Erê. Malî ava û xir bi ji te re. Sax be spas. Ez jî zî xatira bo xwazim ez dibêjim bes e. Û jî bimêne di xweşiyê de. Na keçan bes e. Na bi Qur'an min gelkî vexwar. Çar pênc qedeh min vexwarin. Na walla na keçan na na sax be. Diya te ji me xerabtir dike termûzê te nakeve ser çayê. Belê ez ê girim. Me ne bes e. Ê bes e. Kes tê de tune ye sê çarek tê de ne. Bes. Ka Erê. Karê me nema yanî em ev saetek heye em tê de belkî saetek heye ne wilo? Way belê belê. Erê saetek nemaye way deqik maye ku em xelas bin. Şev baş ji we re jî û ez û hevala xwe silavê me li we hene. Gelekî spas malî ava. Bimêne di xweşiyê de. Doğunun sesi ji xwe li sê heftê de ne. Bimêne di xweşiyê de şev baş dem baş erê wala. Wa nêzîkî şevê ji xwe bû şev erê. Bo şev jî. Malê ava bimêne di xweşiyê de. Gelekî spas. Awal bê ser çavan. Xwedê rehetiyê bidê we. Ehla û sehla. Tamam.